Sinan Çiftürek parlamenter û endamê Rêveberiya Partiya Komûnîst ya Kurdistanê ji Enqereyê li gel min. Kek Sinan, xêr hatî kêfxweş bûm careke din di bî mîvanê min em ê behsa proje yasayê bikin ji ber ku hîn nebûye. Yasa. Ev proje yasa kek Sinan daxwazên Kurdan pêk tîne li Bakur û Tirkiye? Dem baş gelek spas dikim. Ji hemû temaşanê me re silav û rêz. Kaşka ew çerçeve yasa navxuda mesela kursî têxistana rojevê. Lê mixabin ne îro di serî de berî vî 2 sala da ew pêvaja demek dest pê kir. Ew çazî me bername wa da hanî ziman me got ew dibe pêvajê de çareserkirina mesela Kurd tune. Berde çareserkirina mesela Kurd encamê mesela Kurdê siyasî encamê wî ve girtin Öcalan wek em bên ya Demirtaş wek em bêjin tayînkirina Qayyum li olê rakirina wana zî devlet yani İttifaqa Cumhur bi tirsonek lê dinire. Rewş îro ev e. Ew kanûna hata rojevê Swêd meclis de bê erêkirin. Ew kanûna serê wî binîvî çekberdana PKK. O ne tenê li Bakur. Berê digotin terora bê Türkiye. Hemşe. Belê. İro divên herema bê teror. Dunî digotin Yani mebesta wê çi ye? Li derveyê Tirkiye jî herema bê teror yani mebesta wan çi ye? Kîjan dever dikeve bin çerçeva vê yasayê li derveyê Tirkiye? Çar parçayê Kurdistanê. Serê de Kurdistana Rojava zaten her daim armaş kirin. Gotin gerek çek bê berdan. Parçayên niha li ser rojela diskirine. Ew zî divê tevê vê yasayê. O Davîd ezî niha çavê wan li ser esas Kurdistana Federal e. Em baş dizanin ki hûn me şêrtir zanin ki devletê dagirker Kurdistana herem, Kurdistana Federal serê merdûnun, mer. Ger dibêjin eger serê mer nê pelçikandin ew ji bo parçeyê Kurdistanê din daîma mînak e. Ji bo wê ew kanûna çareserkirina pirsgirêka Kurd nine yek. Di dîvî kanûn hate pejirandin Swêd meclisê de. Ne wisa? Belê. Kanûneke muwaqqat e. Navbera 6 mada kî hat, kî nehat divê em ê derî bigirin. Di dîvê ew kanûna çiqê pêkbere hîn ne belliye ne diyar e ki ger di saha da li Silêmanê li wek li Hevlerê yani li Kurdistana herem da eblehiya em bên Tirkiye, İstihbarata Tirkiye wek teyit bike raporê bide Lijneya Netewiyê Eblehiyê Millî Güvenlik Kurulî ew zî erêkirin bike ki êdî rast daha çek hatiye berdan ve çaxê kanûnê têkeve rojevê. Baş e. Belê. Kek Sinan, rûavarên ser Rojava, tu zanî jî meselen hejmareke mezin ji gerîlayên PKK gencên Rojavan e yanî. Hîn ji heştê û çaran da heta nihat nava PKK da ne, gerîlan e. Qet tiştek ji bo wan jî heye yanî. Wê efû ji bo wan derkeve yên tenê wê ji bo welatiyên Tirkiye beacebe. Na, li bo wan yan li bo wan yan li bo başûr yan li bo Rojhilat yani bên peja tiştekî tebêtî tune. Çi heye? Li divê PKK, KCK o hêzên ki girêdaya wînin. Li derveyê Sînor ku derê herin ewna gişkî tevê vê yasayên gerek ewna hemû gişkî çekê xwe bertin. Ka Rojava vegerin Rojava ya vegerin başûr vegerin Bakur yan li başûr bibînin ya herin derva welatê Ewropa ew ne diyar e. Yani ez divê de tê negiştime tiştekî. Lê tiştekî em baş dizanin ew armanca Tirkiye ne tenê li Bakur e li çar parçeyê Kurdistanê çekberdana Kurdan e. Di vê pêvajoyê da di vê kanûna çerçeveyê da ki navê wê lêkirina em bêjin hevgirtina netewî û xurtkirina entegrasyona civakî tê da encamê wê da hele pek çekberdan şin de bu gotin dibêjin ki wek reformekê were ji bo demokrasiyê ji bo mahfê azadiyê ê were. Lê gelê Kurd 120 salin, 105 salin, 170 salin tecrübe dizane ki bu gotin nav. Dest me de belgek e.
ev belge girdine edine gotinin em bu gotinin bawer nakin ji bo wê niha demokrasiyan azadî parçê şekberdanê hêdî teke ve rojevê em bana bawer nakin. Ew mesela me rojeve gerek gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê bide pêşiya xwe ji bo daxwazê gelê Kurdên netewî û demokrasî armaş bike têkişîna xwe pêk bimeşine. Berî te tu bibî mîvanê min dayîka şervaneke YPG bi navê Çîçek Kobanî li Tirbespî hatibû girtin di 2019 de niha li Tirkiye girtiye cezayê muebbet dana wê kek Sinan yanî cezayê heta li girê spî hatibû girtin. Meselen gelek ji gencên me yên Rojavayê Kurdistanê li Tirkiye nihat zindana da girtîne. Yani çucu alî çekdara ve hatine girtin teslîmî Tirkiye kirine, çucu Tirkiye bixwe girtine, istihbarata Tirkiye girtine û bir ne cem xwe nihat zindanan dane. Hecebe meselen ji bo wan jî wê yani ew ê bikaribin sûdekê ji vê yasayê bistînin? Dûra da wek zelalî tune. Du tiştên gotin dibin ki êk hetanî 15 sala ceza girtine, 5 sala ceza wanê bên teyir kirin, o êkê li 15 sala zêdetir ceza girtine, 10 sala bên teyir kirin. Eger navbera wî 5 sala yan 10 sala da nînokta cartê suçekê teror pêk bînin, zaten ew ê wanê bişewite dibin. Ya du ya herî ginî jî ev e ki êkê em bên mirov kuştiye zatî li derveyê vê evîye dibe ya li derveyê vê yasaya yasa îro qet êk mirov kuştiye qet wayî qebûl nake naxete bin yasayê êkê tev yasayê danin cezayê wan hetanî 15 yan 15 sala şunda yan eger müebbet zî gerek mirov nekuştiye ewna tevê don ya êdina tevê naw. Li gor nerîna te ev yasa wê bigihê armanca xwe? Yasa ka arman çiye em wayî tarif bikin. Armanca gerçek berdane koyake ev bir armanca. İro. Bura bu sakwa dike. Le ser parçayı de bandora parçayı dene bandora ev çıdı ve ezvayı nizanım. Rojlar çıdı ve nizanım. Koyake bandora evi her zeden ne ereni ser rojavaz bu. Demek ki bandora evi ser rojava ereni bu. Hem zaten seri de dizanım. Beri bir de sala bir de em dizanın ki Türkiye bandorede ser rojava demek ki rojava gerek çekberde. İro ev peyvajı çıtı ereni li ser rojava bike. Na. Hela çekberdan de ihtimala mezine ki bije armanca xo em burbeje le hela duda hela azadi hela demokratiz buyne devele da gerek hat heviya kemal ve çarşıve tenebe ve yasayı tenebe. Gelek spas Malata ava Sinan Çiftürek parlamentero endamê Rêveberiya Partiya Komûnîsta Kurdistanê ji Ankarê. Gelek spas. Malata. Zor spas. Serçova.